سلاف بینەرێدڤار وەکە دیار پێلەکە بەفربارینê senterê bajarê Dihokê vegirtiye. Ev nîzîkî demjimêrekê befirbarîn li bajarê Dihokê dest pê kiriye. Ev e demekê de ku duhî keşnasiya Dihokê bû var da bû diyarkirin ku ev rûdê li senterê bajarê Dihokê jî befirbarîtin. Li dîv ew amarê destmin keftî li 24 demjimêrêdborî li sînorê Qeza Amêdiyê 5 سانتیمتر بەفرێ بارینە و li sînorê nahiya Kanîmasê 8 سانتیم بەفر بارینە و li sînorê nahiya Bamarnê jî 7 سانتیمتر بەفرێ بارینە. Dîsan li dîv ew zanyarî destmin keftî ji egerê keftina befreka zûr li sînorê nahiya Zawîte û siyaretîka û gelek cihêndî gelek şwan rêka hatîne girtin. Ji ber hindê daxwaz şûfêran tê dekirin ku ew rêkên hatîne girtin hatnûçûnê tê danekin.